Koçberekî ku xelkê Rojavayê Kurdistanê ye lê li Duhokê dimîne, karker e, dibêje ew karê siwaxê dike. Lê karê wî gelek zehmet e. Her roj kar tune. Heftê du sê caran kar ji xwe re dibîne. Ew koçber dibêje xelkê Duhokê gelekî qedr û qîmeta wan dizanin. Yanî ji muamela Duhokiyan razî ye. Lê roja ku kar bi dest nekeve halê wî gelekî xerab e. Zêde qezenc nake, ji bo metreyek çargoşe ji xwe re hesab bikin 2500 dînarên Iraqî distîne. Gelekî kêm e. Dibêje edalet tune ye. Karkerên ku ji Tirkiyê ji tên ji bo metreyekê 5 dolarên Amerîkî distînin. Hinek caran jî ew karê xwe didin wan yanî muqawilê ku kar dide wan li ser milê karkerên Rojavayê Kurdistanê qezenc dike. Xwedê mitre şixul dikin. Çend ye mitir? Mitir du nîva ye. Du nîva. Na wala em carna gotre digirin meselen bilind bê em bêjin meselen milyonekî, milyonek û du seda. Yanî wextê ser kemiya wê dimînê ka çend e. Xwedî carna em çar roja çin, carna em sê roja çin. Yanî her roj xwe nîne. Bes yanî hefteyê de di sê roja em çine şû. Xwedê na welayî baş in, xwedê xelkê dihokê, xwedê qedrê me digirin û em jî şoxlê xwe dikin. Camê re tu kêşê me nînin na. Carna jî ew şixulê xwe didine me, ewna mesela mitre mitrê biha digirin. Ew bi ced didine me, ew bêhtir feydê dikin. Em do nîve şixul dikin mitro, ewna belkî 5 dolara digirin ji xwe re. Ê ew didine me bi em çin cema şixul dikin mitra. Ew ew şerîkê digirin, ew didine me vêca. Wekî miqawilî ser ser hesabê me dikin. Roja 28 meha derbasbûyî meha nihan li bajarê Borg li nêzîkî Magdeburg li Almanya Kurdekî ji Efrînê li kolanê li ziqaqê hatibû kuştin. Navê wî Mihemed Elî bû. Ebû Yezen jî weke wî navî jî dihate naskirin. 45 salî bû, terzî bû, bavê zarokeke şeş mehî bû. Ev 15 sal bûn ew li Almanya dima. Îro li ji bo şermezarkirina kuştina wî û negirtina kujer li pêşiya dikana ku wî tê de kar dikir çalakiyek çêbûye. Ev dîmenên çalakiyê ne. Dîmen ji me re hatine şandin û tê de birayê wî diaxife. Ev jî xelkê wî ne, dostên wî ne, kesên ku wî nas dikin û nas nakin jî li pêşiya dikana wî li bajarê Borg kom bûne û kuştina wî şermezar dikin. Ji hêzên emnî yên Almanya jî dixwazin ku kujer bigirin. Di çalakiyê de ku hûn dibînin Mihemed Elî hatibû kuştin, li pêşiya dikana wî ev çalakî çêbûye. Ji xelkê hevalê wî ne, dostê wî ne tê de hazir bûne. Birayê Mihemed Ebdulqadir bi riya Rûdawê bang li hikûmeta Almanya dike ku kujeran bigirin û kujeran jî mehkeme bikin. Birayê me hatî kuştin, yanê şehîd hero. Em nizanin kê kuştî, em nizanin kîjan cî hatayê, em nikanin yanê bi kesî re bibên kî kî ye va vê vê bûyerê rabîne. Ew kesê pê rabîye helbet hikûmetê Almanya hikûmetkî qanûnî ye û li ser wê esasê jî em ê hurmet bikin qanûnê Almanya û em baweriyê me jî bi hikûmetê Almanya heye. Wê kanibê vê mucrimno derxin li ser alemê gîro xeber din gi kî nehev îcro ê gi vê koro kirine. Me dihû biroyê xwe çû honî hot bi rostî îşeko me bêtir mezin bî. Doxa me dî cî heft kîlo li conê wî heye jê yek destê wî teqrîben hindik moyî qut bê. Yanê ê gi hotine vê vê kuştino kirine ne însan nî tebîî ne. Însan nî bi şeklekî am mucrim nî. Xeter in li ser me Kurdo berîgî û xeter in li ser welatê Almanya jî. Yanî xeter in li ser li ser me giya. Ji ber wê jî dewletê jî soz da me. Got em ê van bigirin û em ê vano jî bidin mehkemê û em ê xeberê jî bidin we yanî dema ku em van bigirin em ê xeberê bidin we. Lê heta niha meelesef în tişt negihîştî me. Ez layê xaltîkê me ez çar sal ez wî ji wî re ez wî bi hev re bûn. Ez însankî wî rind nas dikim. Mişkilê xwe bi kesî re tune bû. Xelk û alemê gî jê hez dikir. Wî ji xelkê hez dikir. Hariya gî dikir, der dikir. Tabi hetana ku gî ji me pirs dikin mişkile çi ye, cerîme çi ye der em tiştekî nizanin. Kî kî pişt vê cerîmê ye. Em heta naka em nizanin. Em her weqfê tadaman vê re sekinîne ji bo hikûmetê Almanya meselen heqê wî hinda nebe yanî.